موصل او شارك و زیدتر ji 2 salan li bin desthelata çekdarên Daeş dabû û niha aliyê cepê evî bajarî hatiye azadkirin ji layê hêzên Iraqî ve li hindek cihan tinê avahiyên xirabgirî û kolanên pir ji ker û pirtên gulew hawin û otomobîlên teqandî dihêne dîtin. Belê li hindek cihên din xelek dest bi karên xwekirîne û dukan û xaringeh hatine vekirin û ev xelke hewl dide jiyaneka wekû pêşiya Daeş nîkene ve. Em azad bûyîn, xelkê dest bi karê xwaringeha kirin û karmend diçin ser karê xwe û xwendekar jî diçin dibistanê. Niha xelk bawer nake ku em ji xemekên mezin rizgar bûyne. 90% قلبت أدنى نوهر لساته هاتیا گوهرتن روش وکی بری نمایه بری کار نبو نده هلاتو کار بکی او سپاس بخوده روش گلک هاتیا گوهرین لگل بری نوکه Di gel vekirna bazar û dukanên şarê Mosilê xelek di ew baweriyê daye ku xizmetguzariyên serekî bû bihêne dabînkirin da ku bikarin berdewamiyê bi karên xwe bikin. بيكون الدوائر ترجع تنفذ ام دخازین دزگهین حکومی و گرنوه و بهینه و کرن و آو و کهربا به تدابین کرن و تو زانی نوکه حولاتی توشی نخوشا بوینه جبر نبونا آوا پاقش. Azadkirina aliyê cepê bajarê Mosilê nihal jiyan lê taradekî asayî bûye. Belê xelkê bajarê Mosilê wesa xoya dikin ku hikûmeta navendî pitir harîkariya wan biketin ji aliyê xizmetguzariyan ve da ku jiyan wekû berê bizivrîte ve. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosil.